Pêkeniya me îro jî hem pêkeniyê û hem jî bi rastî dersekî dide meriv. Navê pêkeniyê divê axa me çima rê xwar. Welatekî axakî pir zengîn dewlemend meşhûr hebûye. Ji xulamê xwe re dibêje em herin ji xwe nêçirî bigerin. Diçin. Diçin li zevîkî bala xwe dinê haşa huzûra we merivekî rêx li serê zeviyê rê kiriye û dixwaze yanî ewî paşî li zeviya xwe belav bike. Axa şeytanîkî tê aqilê wî ji xulamê xwe re divê divê xulam tu peyave ji hespê de kulmekî yanî çengekî ji vê rêxa hanê bixwî ez ê 200 pezî bidim te. Ê tu dê heta sax bî tu însanekî dewlemendî ihtacî te tune ji xelkê re xulamî bikî. Divê axa xwe dê ji te re dibe yanî. Çawa dibe? Ya divê tu heta sax bî xulamî baş e ya tu çengekî rêx bixwî wênekî dilê te li hev keve û paşê jî tu yê disa bê ser hemdê xwe û tu zengîn dibî çi yanî bo çi tu nakî? Axa difikire dibê dibê wele ez ê bidimê bira 200 pezê me here. 200 pez ji bona kêfa min a çend nefekî ne girîng ne mühim e dibêje xulam jî dibêje heyra ez ê çengekî bixwim de nebû ez ê vereşim hinek dilê min ê li hev keve rokî li da wê ez ê baş bim dora jî ez heta sax bim ez ê dewlemend bim ihtiyacê min ji kesî tune nav xulamê kesî ez ê bibim axayê xwe. Berê xulam peya dibû çengekê rêx dixwe dilê wî li hev dikeve vedireşe hinekî li wan dera li erdê dimîne paşê dibin ser avê av mavê dixwin ser çavê xwe av mav dixwe saetek di dişûn da tê ser hemdê xwe. Wana diçin nêçîrê digerin axa dibe ya ev çi bû min kir yanê çengekê rêx xulam xwar 200 pezê min çû. Ev ne aqil bû min kir. Û ez navê soza xwe jî poşman bibim lê va tiştekî baş nebû. Xulam jî difikire divê xelkê ji min re bêje axa çima 200 pez daye te. Ez ê çi bersiva xwe bidim? Ez nebêjim wê xelkê şibî pîs bike bi eceba axa ew kiriye jina wî kiriye çi yan ya xwe daye axê ya jina xwe daye axê. Axa hema cî da çima re 200 pezî bidê. Ez mecbûr im bêjim vê çîroka hanê bêjim wele em çûne çolê min çengekê rê xwariyê şertê min û axa bûye û axa jî 200 pez daye min. Îja xelkê wî çaxê ji min re bêje ev malê te giş malê rêxwarinê te rêxwar loma tu dewlemend bû. Hala xwezî min nexwara bira ez dewlemend jî nebama bira ez heta sax bama xulam bana xulam bama bi namûsa xwe bi heysiyeta xwe bimama ev çi bû manê serê xwe tiştek ne baş bû. Xulase her du jî poşman in diçin digerin êvarê wextê şûn datên ber zeviyê re derbas dibin axa serê hespa xwe dikişîne disekine xulam jî disekine. Axa divê zanî xulam ev vê sivê tişta me kir tiştekî pir maqûl nebû. Xulam divê rast axa nebû. Rast. Divê em çi bikin? Divê axa tu peya bi çengekî rêx bixwe bira 200 pezê te ji te re. Em dibin wek hevdû. Ya dibi tiştî wisa ez axa min divê were. Te 200 pez dame min xwar. Ev 200 pez em çinê ware tu dî min em şe xelas dibin. An jî tu peya divê çengekî rêx dixwî pezê te ji te re. Axa difikir divê heyra de xulam çengekî rê xwe çi pê bû tişt nebû. Ez ê çengekî rêx bixwim pesê min dîsa ji min re. Axa peya divê çengekî rêx dixwe ew jî dilî wî hev dikeve vedireşê ew jî ser çemê çavê dişûn av nav dixwe. Saetek şûna tê ser hemdê xwe axa dîsa digihîje pezê xwe xulam dîsa xulam e tên ber derî peya dibin. Xulam pêşî ecele peya dibe hespa xwe dawêşe darekî girê dide û direve zengûya axê digire axa jî hespê peya de serê hespa axê digire axayê bikev hundir divê axa axa dizvire divê ha xulam divê axa sivê dema em çûn tu axa bû ez xulamê te bûm divê rast e. Ê divê êvarê em dîsa hatin ber derî dîsa tu axa dîsa ez xulamê te me. Ê divê law ew jî rast e. Ê divê baş axa ev çi rêx bû mexwe. Madem dibû qeydê berê me vê rêxa hanê ji bona çi xwar? Ê ji ev ya hem pêkenî hem jî ji bona ew kesên ya rêxistinên demekî dirêj ji bona tiştekî mücadele dikin ya ji bona kar û xebatekî dixebitin. Û paşê dîsa dizvirin wekî xwe yê berê li ser wan tê gotin. Hêvîdar im di vir de ciwanên me dersên gelekî mezin bigirin, bimînin xêr û xweşiyê de.